Bi pêşengiya Partiya Maf û Azadiyan Hekparê ku mafê tevlîbûna hilbijartinan bi dest xistiye, ji bo avakirina eniyeke Kurdî ya hilbijartinê bi beşdariya 6 partî û rêxistinan civînek hate lidarxistin. Civîn du demjimêran berdewam kir. Lê tu encameke erenî jê derneket. Partiyên ku nekarin ji bo hilbijartinê eniyeke Kurdî ava bikin, gelo dê dengê xwe bidin kîjan berbijêrê Serokkomariyê. Serokkomarî ji hîna namzet xuyanîne. Yani Ali İttifaka Cumhur da namzetê wan xuya ye. Lê yê millet, yê me, yê dina çiyeka ev derkeve hîn em qerar bidin. Serkeşên Partiya Azadiya Kurdistanê Pakê jî hêj ji bo Serokkomariyê biryareke zelal nedane. Kîja bivêje ez ê nasnama Kurda zimanê perwerda zimanê Kurdî fermîbûna zimanê Kurdî bicî bikim û zê qedexeya ser navê Kurdistanê rakim. Helbette divê Kurd li gor wê hesabê xwe bikin û bikaribin li ser vê siyasetê namzetê xwe ya jî piştgiriyê xwe diyar bikin. Di civîna hewldana avakirina eniyeke Kurdî ya hilbijartinê de rêveberên Hekpar, Pak, PDK, Tevger, PDK Bakur û Hereketa Azadiya amade bûn. Civîna partiyên Kurdî li salona Dicleyê pêk hat. Ji ber ku bi dehan rûbarok diherikin serçemê Dicleyê, ew her tim mezin dimîne. Lê ji ber ku her partiyeke Kurdî bi aliyeke din ve diherike, eniya siyasiya Kurd tim lawaz dimîne. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.